Belê temaşevanên hêja her derbarê ew karvedanên tê kirin ji bo Kobanê bi taybetên li welatên biyanî. Niha Ebdulbaqî Çeto endamê Komîta Karberêver ya ENKS'ê li Bakurê Elmanya wê biriya Skavî tevlî me bibe. Berez Ebdulbaqî Çeto dema te baş xwenîşandan ji bo Kobanê li Elmanyê tê lindarxistin. Win weke ENKS'ê helwesta we ji van xwenîşandanan çi ye? Gelo win tê de beşdar dibin? Rêz û silav bo temaşevana bo we jî û sed rêz û silav bo pakrewanên Kobanê û her wiha Kurd û Kurdistanê. Bi rastî em li va welatê beyaniyê bi taybetî li Elmanya em gelekî xemgîn in ji bo vê rewşa hanê. Lê belê em nezanin em çi karin ji wa re bikin yanî tenê merov karê diriya medyayê re. Dengê xwe bigihêne van gelê Ewropî û bi taybetî yê Elmanî. Her nîv saetê yan jî her saetekê bawer dikim û ez guhdarî dikim li îzaatê wana, radyoyê wana kê hema dibêjin Kurd û Kobanê, Kurd û Kobanê. Kesî rojkê roja hê ne his nediket bê tedawiya û gotina şervanên ê filan partiyê yan bê partiyê. Dibêjin şervanên Kurdan dijî A komê terorîst DAIŞ'ê şer dikin di ber welatê xwe de, di ber kurdayetiya xwe de, di ber. Yanî win win weke win weke ENKS'ê li wê derê revenda kurdî win dikarin ji bo Kobanê çi bikin? Bêguman merov min destpêka hevpeyvînê de got. Belê. Dikar tiştekî bikin ji xeynî xwepêşandanan pê ve tenê em karin derkevin van. Derbarê alîkariyê û nikarin derbarê alîkariyê alîkariyê û nikarin tiştekî wisa bikin xwe bigihînin rêxistinên navdewletî hewarçûnê ku bikarin piştgiriyekî ji bo Kobanê bin bi taybetî heger em bêjin xwarin be yan alîkariyên din yên pêwîst. Bêguman me ev tişt kiriye. Ez bawer dikim hevalê me yê derdorê me ez naxwazim wan bi nav bikim çûne ser sînorê gotî nêzîkî Kobanê bi derman birina û her wiha bawer dikim hinek pere jî amade kirina û dixwazin alîkariyê bikin bi çi rengî me bê. Û li vê derê wek gotî em dixwazin bes em li hêviya tiştekî ne ku Ji me bê xwestin ku em karibin alîkariyê bikin. Bêguman alîkarî nayê kirin ji xeynî ku tu herê şerê van kesê hana kê li ser rûyê erdê bikê. Li Almanya yan jî li Ewropa, li Amerîkayê, li ku dê bê tenê em karin karê rayedgihandinê di riya medya re em bigihêne va gelê Almanya û ê Ewropa û ê herwiha ê Amerîkayê. Belê. Yanî niha tu proje li gel we nîne Berêz Ebdulbaqî, proje alîkariyê ji bo wan penaberan. We tiştek wisa kiriye yan pêşeroj de tiştek planê we hene ku hûn tiştekî wisa bikin? Bêguman hene. Plan heye ku em bigihne hevdu di van demê nêzîk de, di van rojê nêzîk de yanî gelkî nêzîk Ku em karibin em bi yek dengî û bi yek astê em wek penaber jî û her wiha wek partiyên Encûmena Neştimaniya Kurdî jî em li hevdu bikin. Ez hêvîdar im vê vê dema de kar hinekî wilo sist bûbû ez bi rastî dibêjim yanî ez hêvîdar im ku em karibin tiştekî bikin ne diyar e çi ye. Lê belê em dixwazin bigin hevdu em karibin tiştekî bikin yanî tenê xwepêşandan yanî têrê nake hindik e ji me re û em dibînin ku em diriya medyaya ev qad dinya behs dike yanî axaftina û guftogoa weke dibêjin nûçeya ser Kobanê dibêjin dibêjin Kurd û Kobanê navêna dinyayê tevî cîhanê tevî bela bûye. Bes wek planekê li vê derê weke ez te dibêjim yanî hê ez nikarim ji te sed sedî bêjim bê ma çi ye bes nêzîk ne dûr hêvîdar im ku em karibin alîkariyê bikin. Belê. Gelek spas bo berêz Ebdulbaqî Çeto endamê Komîta Rêveber ya NKS'ê li Bakurê Elmanya. Tu me re bû. Gelek spas.